Ji ber êrişên vê dawiyê yên li Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê zêdetir ji 500,000 kesan koçber bûne. Hevserokê Ofîsa Karûbarên Koçber û Penaberan ya Rêveberiya Xweser Şêxmos Ehmed ji Rûdawê re ragihand, li gorî Neteweyên Yekgirtî 170,000 kes ji ber aloziyên vê dawiyê koçber bûne. Lê hejmar ya ku hatiye ragihandin zêdetir e ji wê. Ji ber ku Neteweyên Yekgirtî tenê behsa wan kesan dike ku li cem rêxistinê wan navê xwe tomar kirine. Bi gotina wî hejmareke zêde ya xelkê di malên kes û karên xwe de dimînin. Li gund û bajarokan belav bûne. Şêxmos Ehmed tekez kiriye ku ji ber êrişên vê dawiyê yên Artêşa Erebî ya Sûriya li Tebqa, Reqqa û başûrê gundewarê Kobanê 250,000 kes ji wan deveran koçber bûne. Diçim Kobanê ya Rojavayê Kurdistanê. Mêvanekî me heye Birêz Adnan Bozan, endamê xwecihî ya ENKSê. Ew ê li gel me be, bila behsa rewşa Kobanê hinekî ji me re bike. Birêz Adnan hûn gelek bi xêr hatin. Dişî bo me behsa rewşa niha ya Kobanê bikey di hemû aliyekê de. Çawa ye? Silav û rêz ji bo kanala we û karmendê we kesên me guhdarî dikin. Rewşa Kobanê dikanî bibêjî ji duhuba îro du rojin yanî wê wek dengê topan û êrîş û şer hinekî wa kêm e deng nayê yanî berê te dî hertim û tim dengê topan û êrîşan û pêşda hatina na ceyşê ê Sûrî dihat. Lê îro du rojên wan kêm in. Lê rewşa a hundirî ya bajar wek Kobanê û gundewarê wê bi tevahî ji ber ew dorpêçkirina hanê zehmetî rû bi rû giran dibe, barê xelkê zehmetî çê dibe. Ev zehmetî ew hebûna kel û pelan û kehrebê û tiştê xelkê re gerek in ewana kêm bûne û xelkê zehmetî. Birêz Adnan. Ew zehmetiya na hene. Baş e. Beriya niha we gotibû ku gelek kesên ku li Kobanê behsa rewşa koçberan yên ku me wergirtibûn li Kobanê. Çend gund dê şê bû me bêjî ka xelkê çend gund aware bûne hatine nava Kobanê de. Hejmarek ber destê we heye ka çend in, li kî ve dimînin, rewşa wan ya çawa ye? Rewşa zehmetî ê ku te got kesên hatî bîtirî xwe ew kesên Kurdên ku li Tebqê diman ê ku Kurdên li Reqê diman ewana bi tevayî koçberî bajarê Kobanê bûn ji bilî wana kesên ku li gundewarên Kobanî ê derûdora Kobanê ku te dî ew nêzîkî sînorê şer in ewana jî dev ji malê xwe berdan û koçber bûn hatin bajarê Kobanî yanî êjmara belkî ê kesên koçber bî belkî ew êjmarekê serê sedî ne lê xelkekî bi dehê hezaran e xelk li dibistana dimînê li li mizgeftan dimînê li li ew xelkê ew dikanên hana vala ku berê dikan bû hinek dikana mane ne piranî wana te dî xelkê Kobanî merovî û dost û xezmê wan in yanî pir mal hene pir mal hene malbat hatin cem wana li hindir cem wana dimînin ew hiştî hiştî bîtir zehmetî çê bibe. Yani Berêz Adnan meselan ew xelke hemî hatine vehewandin cih bi wan heye hene xelkek ku li ser cadeyan mabin yan alîkarî negihişt binê ji ber ku heta niha jî di meseleya pêdawîstiyan de jî Ew karwanê ku gihiştiye Kobanê tê gotin ku yanî nikariye weke pêwîst xelk mifayê jê werbigire. Di vî warî de çawa ye? Êjmara xelkê koçber bî û êjmara yanî kesên ku derbasî bajarê Kobanê bûn miqarene bikî bi ew alîkarîn hatîn ne ne serê 1% têrî xelkê nake û taybetmendî jî ew kesê hane ku ew alîkarî hatin ewlewî ehmî taybetmendî dabûne kesê ku ji reqê û tebqê hatibûn ew ê gundewarên ku hatî tu alîkarîn yanî wek ji wan re pêwîst negihîştî wan berdestê wan e êjmar mezin e û alîkarî gelekî hindik e. Çi lazim e birêz Adnan? Meselan divê çi bi wan bê kirin? Çi tiştek ku pêwîst e di vê demê de divê bigihîje xelkê Kobanê? Min ê va bigota hemî tişt tiştê ji bo xelkê jiyana xelkê rojane ewana ji xelkê re hîro ji xelkê Kobanê re gerek in. Lê tişt ne hene sereke ne. Tiştine hene sereke ne. Ne ew her tişt gerek heybiya meselen li hîviya em kerîdorekî vebiya diriya bazirganî ra, diriya munezemata ra, diriya rêxistinên navdewletî ku karibiya xwe bigiya Kobanî meselen wek me gotî tiştên sereke wek sotemenî, mazot, wek gaz, wek şîrê zarokan, xwarina hane a bi leza ku tiştên nê destê xelkê de ewana dimînin. Li ser meseleya şîrê zarokan Birêz Ednan, meselen berê jî hinek nûçe hebûn ku behsa mirina pênc zarokan dikirin ji birsan, ji sermayê, ji nebûna şîr û pêdawîstiyê. Yanî haletê wiha her hene, metirsî heye? Tedî hinekî gelekî ji tunebûna peywendiyan û înternetê qut belkî em ji her derê û û pir caran tu dinêrî bûyerek li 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 deverekê qewimiyayê em piştî çend rojan pê dihisin hetanî ku ew bûyera li wê derê bî ji ber peywendî gelekî zehmet e ku em kanibin tiwasilê bikin lê lê tiştekî normal e wê yanî ekîd wê hebê ji ber ku ino sermake eşk û û û ji pilê pilê dereca a germbûnê di bin sifrê de va bû ji krîza Sûrî a Kobanî dest pê kirî û heta niha ew berfa li erdê ew tinebûna pêdavê ku xwe pê xelk germ bike ew sotemenî xwe germ bike ew derketina ku xelk ji malê xwe derket ew zarokê ku sermê dixwin her wiha ewana ziyanekê digînê wan û zerar dike wana ew zehmetî îro xelkê Kobanî ku tu kê dibînî tu kê dibijî dibêjê kerîdorekî mirovî bihata vekirin zextek li ser hikûmeta demkî ya Şamê bibiya ku bihîşta ji peywendî me bi wek Encûmana Nîştimanî Kurdî bi xêrxwaziya bi xêrxwaziya dezgeha xêrxwaziya Berzanî re heye ewana soz dane ew divê em amade bin. Baş. Birêz Ednan, di şey bû me behsa mesela tişta niha di bazarê Kobanê de heye çi ye? Çi maye di dukanan de, di bazaran de, xwarin çi maye? Tu kanî bibêjî tiştê sereke di bazara de nemane. Tiştê serekê ku pê ji xelkê re lazim in ew tiştana nemane. Heger hebiyane xelkekî pere cem hebû ji xwe re bikiriya wê ji xwe re bikiriya. Yanî pirsgirêka me ku ino kel û pelê ku gerek tune ne xelkek ji xwe re bikirê. Yanî a herî a herî zehmet yanî îro mesela kehrebê û gazê û avê ew ya hînî hemî zehmet e. Xelkek li bazarê digerê ku yanî Wek belkî xelkê deverê nas nake lê bajarê me Kobanî baş nas dike. Xelkek digerê ku li paporekê ew tiştê ku berê xelkê xwarin ser çê dikir bikirê ji xwe re pê xwarina xwe li ser germ bike ew çê bike ew jî peyda nabe. Ew jî ji tinebûna riyan ku xelkê bazirgan nikarin tiştan derbasî hindirî Kobanî bikin ji ber ew şer û tiştê heyî. Lê dibê ev pirsgirêka hanê bi lez yanî bê bê çareserkirin heta ku Kobanî negihê karîsetek ji wa xerabtir û û zehmetîtir. Gelek baş. Birêz Ednan gelek spas bû we. Birêz Ednan Bozan endamê xwecihiya ENKSê ji Kobanê hûn li gel me bûn dengê we gihişt destê we xweş be.